Ew heyatekî wîsan sade û feqir dijiya ku ji heyatê mirovên feqir û zeîf ji her hejartir bû. Karîna ji dema vê tiştek peyda nedikir ku bi xwe ji Rebbê xwe şikur dikir ku kevir dixist ber zikê xwe ji bo birçîbîna xwe ji bîr neke. Digel ku hemû gunehan wê hatibûn efû kirin ji. Dîsa vê li ser tobe kirin şukr niyaza xwe her dewam kir. Vê bi şew ewqas nîmet dikir heta ku lingên we diverimin. Ew bi îmdad û hevara mezlûman ve her diçû, ev ji bo şevê bêqes xerîban teselî û hedan bû. Ew digel mezinbûna xwe ji bîzzat bi mirovên bêçartirin re meşgûl bûye. Wê bû şefqat û merhemeta feraha xwe ew hîn bêhtir hemaz dikirin. Bask û mîlletên xwe ji van re vedikirin. Em hatin roja fethê. Roja fethê Mekke dema însanan ew mezintirin hes û quweta ku dê heyata xwe da çavpêketibûn. Tirs û xewfekê zêde kete dilê van, ew ji sawê lerzin. Diranên van dikirin şingeşing, lehiw dikatin û ew hevbijariyan wê hatin ji ragotin. Ya Resûlallah! Îslamê li min him bike. Pêgamberê Xweda dîrût û silavên Xweda lê bin. Dest pê kir Îslam li vê hin dikir. Ji vê darma îmkanen vê zehf zehf bûn ew nimûnê vegot. Aramî û sukûnet jê ra telqîn kir veha pede çû. Birayê min! Sakîn bibe. Bisekine birayê min. Ez ne kral û hukimdar im. Ez kurê jinekê me. Ku wê kuştê li ber tavirûjê hate hişkirin dixwar. Ez seviyê cîranê te yê berê me. Pêxemberê Xuda dîrûd û silavên Xuda lê bin. Bê van peyvan xwe zirveyê tewazû nefsbiçûkatiyê hediyê kiriye. Eva ku dê tarîxê de ji bo mezinekê ne mumkîn e bigihêjî axa binpiyê vê jî. Dîsa di eynê rojê de dema Hezretê Ebûbekir Siddiq bavê xwe yê pîr da pişta xwe û anî hizûra Pêxemberê Xweda sallallahu aleyhi wesellem. Ji xwest ku îmanê jê ra telqîn bike. Vê jî bû yarê xwe ye xare, fezîleta bersîvdana vê nîşan da û ji ra wiha got, Ya Ebûbekir! Te çima ew bavê xwe yê yextiyar heta bî vira anî vestand? Ma em nikarî bû here cemê? Pêxemberê Xuda sallallahu aleyh wesellem her tim zanîbû ku ew mirovekê bêçare ye û we halê xwe wiha îlan dikir. Ez ji însanekim wekî ve, lê belê vehî ji min re teşandin. Vebû taybetê û israr peyva. Ebduhu, Evdê Xweda, li pêşiya hevûka tesdîqkirina Resûlatiya îlave dikir. Vî bi vî avayê ummeta xwe ji qetîna reşaşiya van mîlletan bo berê ketibûna muhafeze dikir. Û ew însanên ku ew zêde mezin dikirin ji vê ya şiyar dikirin û jiyan rê da got. Hûn min ji derecaya min zêdetir bilind nekin, nefirînin. Lewra Xuda Teala berê min ji xwe ra bike. Ez ji xwe ra kiribûm ewd. Bi navê xwe ra firaxekê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem hebû ku çar zilaman karîbû vê hilgirê û bibe. Çi dema danê sibeha hat, ew jî bû nimêja tavê ji diçûn sicûdê û fîraxa ji varîna jê re anîn û te da ave duhnek hebû. Van sehabiyên kiram xwe li dûra vê da hew. Çi dema ew li serê zêf bûn, Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi wesellem li ser çûkê xwe rûnişt, Xuda ez kirime ewdekê camêr. Ez nekirime înatkerekê zordar. Yanê ve eşkera gu, gu ez pê serê xwe hereket nakim. Ez jî însan im. Dîsa wê carekî dîn gotibû, Ti kes pê emelê xwe, îbadetê xwe naçe cinnetê. Sehabiyên kiram bi heyret jê ra pirs kir. Ma tu jî ya Resûlallah dibêjin? Vê jî van ra gotibû, Erê, ez meher ku lutfa îlahî ya Rebbê min bi hevara min vê bigehe ew cuda. Lewra ez ji naçim cennetê heta ku kerem rehm û mexfîretê vê xwe li min nepiçe, min nexa nava xwe. Emelên ku ez dikim ew min ji xilas nakin. Dîsa mezinê me Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi we sellem heta xenemiyên para xwe ji bilêz belav dikirin û wê ji her wekî jartirin takekes û ferdên ummetê xwe jiyanekî mutewazî derbas dikir. Xuda van jî me jî razî be înşallah. Comerdiya Pêxemberê Xweda Hezretê Pêxemberê Xweda sallallahu aleyhi we sellem digo, Ez bi xwe me'mûr û fermanberî înfaqê me. Xweda Teala xwe wedîyê her tiştê ye, her tişt dide. Safwan kurê Umeyye yek jî giregiran Qureyşiyan bû. Digel ku ew hî Misliman nebûbû. Ji lê belê de Xewza Taîf Huneynê de pêşdar bûbû û cem Pêxemberê Xuda, dîrûd û silavên Xuda lê bin. Ew li cîranê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem bû. Dema Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem di navbera xenemiyan de digeriya û li wan dimêzand, dît ku waye Sefwan Bî hayret û dilbihêjî ne li hinekê van male xenîme dinêre. Vê cî jû ra got, Ma ew zehf lê xweşiya te çûn? Vê jî ra got, Erê. Pêxember Xuda, sallallahu aleyhi ve sellem, Raje van bila ew tew ji te ra bin. Ve Casefiyan li hemberê vê comerdiya vê hev xwe girt û got, Ji bilê qelbê pêxember di qelbekê din ewqas comerd nabe. Şehda xwe anî got, Ez bi devê xwe dibêjim û dilê xwe yeqîn bawer dikim ku Xuda pê îlahiyê heqî yê nin Muhemed evdê vê pêxemberê ye. Û ew misliman bû. Çi dema ew wegeriya û çûna û ela xwe ji van rê ve ha got, Gelê gewme min, zû misliman bibin. Lewra Muhemed comerdiyekî wîsan dike, her wekî comerdiya vê kesê ku hîç ji feqîratî netirse. Dîsa yek hat û tiştek ji mezin me, Hezretê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem xwest. Vê wextê tiştek li ber destê Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem nebû ku bide vê, vêca Pêxemberê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem jê ra soz da û got, Here ji bo îhtiyacê xwe deyn bike, ez ê vê deynê bidim. Vê de hedîsekê şerîf de wiha gotiye, Însanê comerd ji Xwedê nazik e, ji cenetê nêzik e, ji mirovên nêzik e, ji agirê cehennemê dûr e. Însanê namerd jî ji Xweda dûr, ji cenetê dûr e, ji mirovan dûr e, ji agirê cehennemê nîzûk e. Di hedîseke şerîfan din de ji wiha gotiye. Di mu'mînê heqîqî de ew her du xeslet hîç pewrûkûm nabin, qesîsî û exlaqê xirab. Teqwa Pêxemberê Xweda, ew ji hemû mirovan muteheqtir. Vê ji Cenabê Heq Teala dixwest ku teqwaya jê re bexş bike û wiha ja lawlaw dikir. Xwedayê min, teqwaderiya nefsa min bidîye û vê tezkiyê bike. Tu jî bo tezkiyê kirina vê jî her kesan çêtir e. Lewra tu weliyê vê yî, tu Xwedayê vê yî. Xwedayê min, ez ji te hîdayet, teqwa, îffet û zengînî ya dil dixwazim. Mezinê me, ummeta xwe ji bo heyatê teqwadarî ya teşwîq dikir û wan re wiha digot. Bê şivar dostên min mirovên mutteqî ne. Tu lê ku derê di dibe. Her ci Xuda teqwadariya Dîsa mezinê me mezinê me ummeta xwe ji bo heyatê teqwadariya teşvîk dikir û ji van re wiha digot, Bê şivar dostên min mirovên mutteqî ne. Tûlî qudera dibi bibe. Her jî Xweda teqwedariyê bike û li pêxemberê xirabiyekê xwe cihda qenciyekê bike. Her kesek ku xirabiyekê bike dûra qenciyekê biket, ew e biçite şûnê ve xirabiyê xilas diket. Bi exlaqê xweş bi mirowen re ji muamela bike. Mirovek hatibû cem Îsa silavên Xweda lê bin. Pir ji kiribû jê ra gotibû, Ya Seydayê xêr û qenciyê, tiştekê tu wê dizanî û ez wê nizanim.